Slav, êvar baş e, baş hevanno. Hêvîdarim herkes baş e, hûn amade ne. Niha weşana zindî dest pê dike. Hevserokê Cemîl Bayîk bersiv dide pirsên Ersîn Çaksû hevalê me rojnameger. Ka em hemîd nava mereqê de ne. Cemîl Bayîk wê di derbarê vê pêvajoya li Tirkiyeyê de çi bibêje? Siber roja Partiya Karkerên Kurdistanê wê çawa be? Siber roja Rojavayê Kurdistanê, qedera Rojavayê Kurdistanê wê çawa be? Em hemî mereq dikin ka Cemîl Bayîk wê çi bibêje. Muhîm e yani kesê yekem ku niha bikaribe li ser navê Partiya Karkerê Kurdistanê, Tevgera Azadiya Kurd û Kurdistanê ê biaxife Cemîl Bayîk e, gotinê wî derbasdarin, girîng e. Niha weşana ku di Stêrk TV'de de aniha bawekî zindî heye, ez ê hewl bidim girê bidim vê derê, em vê derê bi hevra temaşe dikin, ji bîr nekin saet di 21 de jî dengê gel heye. Encama daxuyaniya Cemîl Bayîk hûn dikarin şîrove bikin di saet 21 de dengê gel de. Hevalê ku bixwazin xwe îfade bikin, dikarin werin tevlî bibin. Ez aniha bi destûra we her weşanê bînim, amade bikim. Bilal vê derê ve weşan wextê ku dest pê bike, ez hema bikevim weşanê, gelekî baş dibe. Çawa ye kalîta deng baş e aniha. Yani ez ê biwarabim heta dawî. Ez aniha li bendê me ku weşan dest pê bike, ma çend deqe aniha dest pê dike. Îja gava din weşanek çêkir di derbarê netewek bîde, hin mijarê din hebû, meseleya Ukrayna û meseleyên din. Heval bixwazin, dikarin biçin vîdyoya me temaşe bikin. Îjar tabî Belavoka Partiya Karkerên Kurdistanê hebû do hat weşandin, têta tiştê girîng dibêje, em weke rêxistin em amade ne biguherin, em ê biguherin, dewleta Tirkiye jî wê biguhere. Lê problem ew e ku dewleta Tirkiye beyan kiriye ku herkes dikare biguhere lê dewlet naguhere. Yani ew ê li ber xwe bidin. Mamoste Saîd Keskin tu bi xêr hatî. Ez li bendê me saet 21 da tu jî werî tevlê me bibî û em girîngî didin fikrê te jî. Hevalên ku bixwazin saet 21 de werin min amade kiriye. Îja ka em binêrin wê çawa be, heqeten em mereq dikin. Niha em di demekî dîrokî de dijîn. Ev demên dîrokî wê qedera me çawa biguherîne. Em jî hinekî siyasî bûne weke millet. Em dibêjin em hêz û quweta me heye ku em bikaribin zorê li dewleta Tirkiye bikin ji ber ku ê mafdar em in, ê heq em in, ê ku mafê me mafî wî hatiye bin pêkirin em in. Ji ber vê yekê em hem di qada navnetewî de hem bi rêyên dîplomasî bi cûreyên din ên tekoşînê em dikarin zora dewleta Tirkiye bibin. Yani ez di vê qenaatê de me. Yani ê mafdar dikare bi ser bikeve di vê pêvajoyê de. Tabî medxwes ku di vê pêvajoyê de garantoriya hêzên navnetewî jî hebe. Çavê min ahina li ser ekranê ye heta ku were garantoriya navnetewî heye ama xuya ye Yeketiya Milletê Kurd jî hatiye plankirin. Tiştekî gelekî baş e ku Rêzdar Abdullah Öcalan heyeta İmraliyê şandiye Başûrê Kurdistanê jî. Yani heyet hê neçûye ama roja şemiyê diçe. Hevano dest pê kiriye ez hema vê dikim weşanê ji were dihêlim. Serokê konserê Vebera Kecekê Cemîl Bayîk pirs bikin. Bu xêratin bernameyê me. Em dixwazin komploa navnetewî dest pê bikin ji ber ku vê mehê meha Sibatê gelê Kurd û dostê wan wekî meha reş pênase dikin. û 27 sal ser komploa navneteviya dijî rêberê gelê Kurd li derbas bû. Eger ku em şert û mercê wê rojeyê komployê û konjüktûra wê demê û rewşa niha bigirin ber çavan, komplo bi kîjan armancan pêk hat û çawa pêk hat? Destpêkê êkê ew komploya
bereketê me bi gelê Kurdistan bi insaniyetê dayî jiyankirin ez şermezar dikim. Te zanîn li dijî komplo di bin rêberiyê hevalê Halit Oral da Rojbîn Arab da duruşmek pêşket. Hûn nikanin rojê me darî bikin. Bi vê duruşma nêzîkê derdorê pêncî heval welat Parêz xwe şewitandin û dagirkera qetliyam kirin. Ez we hemû şehîdana bîrtînim, hürmetê xwe bi wan diyar dikim. Wana di dîrokê însaniyetê da, di dîrokê gelê Kurd da ciyekî xwe taybet çêkirin. Tu cara ew şehîdana nayên bîrkirin. Çima hinde ve hevalana welat Parêzana xwe şewitandin, xwe dan bergulla. Çünkü dîtin ki bi rastî di şahsê Reber Apo da bu gelê Kurdistan, bu insaniyetê tehlikekî mezin te pêşxistin. Bo ki vê tehlike bi her keskî bidin femkirin, bo ki li dijî vê tehlike herkes bisekini û çawa bisekini ki bikanibe pêşî vê tehlika bigire, ewa tan diyar kirin. Bo wê jî tekoşinê wan di dîrokê hereketê me de jî gelê Kurdistan da jî însaniyet de jî ciyekî bi taybet, ciyekî rûmet çêkirin. Tu cara evna nayên bîrkirin. Eger ki li dijî komplo tekoşîn pêşket ki geştî rojê me, işte ve hevalana pêşengevê kir, ve şehîda pêşengevê kir, encamê ve da em geştini îro. Na komployê ki li dijî Reber Apo pêşketî, di şahsê Reber Apo da bu gelê Kurdistan, bu gelê Rojhilatê Navîn, bu însaniyetê pêşket. Ne war komployekî di dijî şahsikî pêşketiye. Komployekî ne war sînordar e. Komployekî pir mezin e. Di dîrokê însaniyetê da belkî komployê war pir kêm in. İstisnana. Bo Reber Apo ew komploya bir sebeba ki ve komploya fem bike û çareser bike û dijî ve komploya jî bisekine. Çünkü xetekî Reber Apo pêşxistî tamamî li ser vî esasiye. Çi got ku tiştekî meriya nekujî, meriya di jiyan kirin. Çi got ku ez li kenarê ketine bîm, li uçurum bîm, boke nekevim, ez firiyam. Va terzakî Reber Apo tekuşte dimeşiniye. Vaxtê ki ew komployê nav netewî pêşket, di kîjan şerta da, kîjan ortamê da pêşket, hedefa wê komployê çi bû, lazim e merî baş li ser bisekine. Belkî heta najî ser komployê nav netewî gelek nirxandin, şirove çebîn. Fakat ew ne têrkere. Ew virha da jî çev. Çünkü komployekî pir mezin e di dîrokê însaniyetê de. Komployê war mezin, lazim e bi tekoşinê mezin
meri tecrübe bisekini. Normal tu bisekini tu nikane ve fem biki ve çareser biki. Tezanin dışarı cihane yeke da rojlata navin Fransa, İngiltere gor armancı sistemi kapitalizme rehstin kirin. Anlaşma Sykes Picot peşxistin. Böyle anlaşma, böyle ittifakı rojlata navin tamamı gor berjevendiye ha peşxistin. Kürt parça parça kirin. Disa Arap parça parça kirin. Li ser vê parçebîna sistema kapitalizme pêşxistin. Bûye rojdatê navîn bir bengeha sistemê kapitalizme dünyayê. Bi vê ittifaka, bi vê anlaşma pirsgirêkê Kurd kirin pirsgirêka şer. Di ser Kurda daim inkar imha siyaseti pêşxistin. Ciyekî ki siyaseti inkar imha hebe li vê derejî berxwedan dibe, şer dibe. Va bi zanebûn pêşxistin. Êldi ji veya dibin rêbertiyê Apo'da tekoşîneke azadî demokrasiye hat pêşxistin. Vê tekoşîna herke çû li Hudê Kurdistan jî derket li ser rojdatê navîn tesîr kir. Vê tekoşîna ew sistema ki İngiltere, Fransa di rojdatê navîn da pêşxiste ket di xeterê. Çünkü tekoşînekî reber Apo pêş dixist azadî demokratik bûn esas war digirt. Bûye jî herke çû ew ittifaka ket zahmetiye. Yek jî tam di vê ortama da tezanin Sovyet bilavî. Bilavînê Sovyet jî tesirik ser dünyaya çekir, ser rojdatê navîn çekir. Denge hemî tev hev bî. Wextê ki vê bilavîna çebî ew tekoşînekî reber Apo dimeşan geşt hevdi. Ve rewşikin nû li rojdatê navîn derxist pêş. Sistemê kapitalist modernîte xas ki müdaxelekê li rojdatê navîn pêş bixe. Çima? Çünkü eger müdaxele pêş nexe Sovyet bilabiye reber Apo tekoşînekê dimeşînî ew tekoşîne herke diçe tesîrê çêdike ew ittifakê ki İngiliz, Fransız bu sisteme pêşxiste artık dibe hedef. Bu ki sistem di rojdatê navîn da berjewendiyê xewanda neke lazim e pêşê ew pêşketinekê dibin reber diye reber Apo da pêş dikeve pêşî begirtin. İşte eger ki müdaxele çebî ew müdaxele bûye çebî. Yani ki li rojdatê navîn gihartinê li ser xetê demokrasî azadî pêş dikeve ki bi ser nekeve. Ki bikarin pêşî we bikirin. Müdaxele bûye pêşket. Di vê ortama da pêşket. Armanca ve çi bû? Dixwastin ki reber Apo li ortaya rakin. Çi bi siyasî dibe, çi bi ideolojik dibe, çi jî bi fizikî dibe. Çünkü reber Apo çizgiyekî dimeşînî, tekoşînekî dimeşînî bo wan tehlikeyê mezin çedike. Armancê wan da tu cara demokratik bûyîn azadî nîne. Ew berjewendiyê xwe esas war digirin. Reber Apo jî berjewendiyê
gella asas vardı gire. Demokratik bine mıntıka azadiye gella asas vardı gire. Ve bu an tehlike bir lazım hep peşi ve bata girtin işte ki komployu nav netevi peş kıstın bu ve peş kıstın. Dve komploya da gel ka cigirt. Le eki sistemi kapitalist modernitera peşengiye de giri diki lwan bigir. Eki dve sistema da jan dikin. Eki de sistemi deslatiye da dagirkeriye da kırkirine da cide girin. Eki bu wana hafkariye dikin nav kurda da. Vana hamiya desta havde ve komploya var peş kıstın. Çıma çünkü berjevendi hamiye de kevi xateriye bu ki berjevendi xa deslatiye xa beparezin destan havde var hatın ser reberapu. Melver işte kesetiye reberapu tekoşne ki demeşinici dikanı fehmike. Eğer keset ki normal bina tekoşne ki demeşandıra tekoşne ki normal bina hında kuvvet na geçtin havde var natın ser reberapu. De şahsi reberapu da natın ser hareketi PK azadiye demokrasiye. Natın ser kurdi azad. Vaji işte hakikati reberapu tekoşne ki demeşini de diyar kırın. Disa eki komplo peş kıstın hakikati ona bu gella çi ifade diki veya ifade dik. Dikanım bu kurtayı veya bejim. Aslında Diyarbakır ve bu kesim ve diji komployu Calaker u disa şehidin unikan roja matalibkin aslında pivan Diyarbakır'ın, xat Diyarbakır'ın u servi tekoşinek meşya u tekoşin hatta roja meyloti. Aslında tekoşini hatta meşandın diji komployu mirot kara çava binirxine u emtkarın bejim ku ilo komplo vala hatiye derxistin. Rasta Armanca komplo çibi vek gotu ki reberapu tamamı bir tesir bikin. Çi ali ideolojik siyasi da, çi ali fiziki da. Hareket ki gedi dibin reberti reberapu da peştik etti bir. Di diroke da hareketi kilser rebertiya peştik evin eğer reberti derba bukun ev hareketine jî derbe dikun. Hesabı komplo gera eki de komploda hafkari komplo gera dikirin var hesap dikirin ki eğer reberapu bir tesir bikin vekte hareketi azadi demokrasi li Kurdistan nameşi o bilabı. Evar bigen Armancı xa. Bu jî hemmi imkanı xa xarşkirin. Yani ki bikanibin ev xatik reber apu bu gella demeşini, bu insaniyete demeşini ki var ortaya rabikin. Devleti Türkiye cilve gelik fayda dit. Xas ki PK tesviye biki kırkırını Kürt tamam biki. Disa işbirlikçi haini Kürtçi xastın ki komplo encam var girin gibi kanın ev çizgi ki reber apu peş dıxı buvanji tehlike mezin çediki gibi kanın li çizgel ve hareketa ha xlas bikin. Bu ezata da Armanca da hemme geç nevdi bu hemme ittifak kir hatın ser reber apu da komploda cigirtin. İldici komplo vakim gotu neziki haşti insana canı xa dan, xaşavu tandın. Mesajdan herkes ki el ser ve asası tekoşin lidici komplo
dijî tasfiye, dijî qirkirine pêşket. Dawî jî te zanîn işte hemlek azadî nav netewî me pêşxist. Vê hemla zemînî komplo pir zayıf xist. Artık var lewat ki nikanibin artık yani li ser rebera po veya berdevam bikin. Çünkü hamlekê li dijî rebera po pêşketî hemlekê nav netewî bî. Komployek nav netewî bî. Li dijî komployek nav netewî lazım hareket ki nav netewî bata pêşxistin. İşte ew hamlekê me bu reber apo fiziki azadî, bu pirsgirêkê Kurd statü çebibi me divê asteda wergirt dest wer me pêşxist. Veya çi çekir reber apo li dünyaya danas kirin. İşte paradigma ki reber apo pêşxistî da fehm kirin. Her kiçû reber apo paradigma reber apo hat kabil kirin. Li dünyaya gelek insana divê hamlada cigir. İşte eki halatê növel wargirtî, siyaset medara, hukuk nasa, rewşenbîra û çap, demokrat yani geleka divê hamlada cigir. Li reber apo xwe derketin. Li paradigmê reber apo xwe derketin. û li devletê Tirkiye xwastin ki artık reber apo bi fizikî azad bibe. Veya zaxtikî mezin ser Tirkiye jî çekir, li ser komplogera jî çekir. Encamê ve da artık ew siyasetê ki li şahsî reber apo da bu hareketê peki bu gelê Kurd dat meşandin var lihat ki artık nikanin bimeşînin. Yek jî tekuşnê ki me li Kurdistan pêşxistî hebî yani bi rastî gerla gel li dijî qirkirine sekinî, dijî komplo sekinî vê tekuşîna jî ew siyaseta inkar imha vala derxist. Artık devleti Türkiye nikanibî ve siyasete berdevam bike. Sahî nav netewî da pêşketin çebû, zaxtikî mezin çebû, herkesik li reber apo, li paradigmê reber apo xwe derket, bo wê ew zemînê komplo pir zayıf ket, hatta merdikane bêje dawî bî. Fakat ki çıka dawî biye jî heşta jî ısrar dikin. Devleti Tirkiye jî siyaseti inkar imhada tekçü nikan ve siyasete berdevam bike fakat dîsa jî hinek divê da ısrar dikin. Ew tekuşnêk me pêşxistî çend cam derxist hem bu devleti Tirkiye hem bu hainê Kurd hem bu komplogera artık siyasetê ki dimeşînin nikan bimeşînin. Va çi spat dike demek ki eger em xebatê daha mestir pêş bixin wextê em mecbûr bibin dest li ısrarê xwe jî berdin. Niha geştê ve qonaxê. Yani tekuşnê me neşkî ew armancê xwe pêk bînin peşiya ve girt fakat heşta ısrar dikin eger em tekuşne daha jî mezin bikin artık nikan ısrar jî bikin. Em geşne ve qonaxê. Lazım e gelê me dostê me ve bibînin tekuşne daha jî bilind bikin. Ev ısrareki 100 salane dixwazim evê jî bîr bixînim. Bazdê sibata 1925 tijî Şêx Saîd û hevalbendê wî komployekitan dest pê kirin. Heman rengî komploa ji rêbera po jî anîne heman dîrokî. Dîsa salvegerên darizandinê anîne heman dîrokî.
Hem dixwazin vê derê de niha rêbera bû dixwaze înisiyatîvekê pêş bixîne piştî tekoşîna zêdetirî nîv esrê înisiyatîvekê pêş dixe. Vê yekê divê ku ev daxuyaniya ku niha mesela rojên pêşiya me nava me hat sibatê de aliyê rêbera xwe vê dayîn. Divê ku me yê vî çawan binirxîne, çawa bigire dest yan jî ew israra ku 100 sala berdewam bike wê 100 sal dî berdewam bikin yan na. Hareketi Kemalizm di nav İttihat Terakî da pêşket. Rewşa Tirkiye vextê pir xirab bû. Çünkü devleti Osmanlı artık geçti bir daviyê xwe. Milleti Türkiye jî ketibî xaterîk mezin. İşte Mustafa Kemal did ki eğer Kurdara ittifak neke yek jî Sovyet ra alaqatê xwe pêş nexe, alîkariye wer negire, nikane devleti Türkiye, milleti Türkiye de tehlike da derbixe. Bu ve hem Kurdara ittifak kir, hem jî Sovyet ra alaqatê xwe pêş xist. Li ser vî esasî işte tekoşinik pêş xist, wer encam wergirt. Devleti Türkiye û milleti Türkiye de tehlikede derxist. Li ser ve çû Lozan. Li Lozan işte İngiltere, Fransa devleti Türkiye kabil kir. Li ser hinek şarta kabil kir. Yek lazım Sovyet ra alaqê xwe qut bikin, li dijî Sovyet bisekinin. A dudiya jî netew devlet di rojlatê navîn da pêş bixin. Tirkiye ew qabil kir li Lozan. Wextê ki ew qabil kir, Cumhuriyeta Tirkiye hat qabil kirin. Artık pêwistiya xwe bi Kurda nema. Hatta wextê, hatta Lozan Kurd qabil dikirin. Hatta Cididan Kurda otonomi bile qabil dikirin. Fakat ki li Lozan İngiltere, Fransa Cumhuriyeta Türkiye qabil kir, li ser şartê ki min gotu, artık pêwistiya xwe bi Kurda neman, decar dest pê kirin dijî Kurda inkar imha pêş xistin. İşte va jî bi 25 dest pê kir, bi Şeyh Said dest pê kir. û bi sala jî berdewam kir. Kimer dikkat bike, wextê ki rebera po dîlgirtin, işte mahkeme sözde pêş xistin, ew senaryo bî. Roja ki qara idame dan Şeyh Said dan rebera po jî. 29 Haziranê. 29 Haziranê. Yani dîroka xwe esas wergirtin. Qirkirina Kurd esas wergirtin. 15 Şubatê bi wê me got rojikir reş e, roja qirkirinê Kurd e. Niha em vê roja dixwazin biqulpînin rojikê azadî ye. Rebera po bi wê tekoşîne dike. Çünkü de hakkati rebera po da komplo sebaba kutu ve orta rakiye. Qirkirin sebaba kutu ve orta rakiri tu azadiye peşbixiye. Hakkati rebera po tamamıyla servi asasiye. İşte rebera po vakta ki dil girtin, vakta ki senaryo peş xistin, işte qara idame dan dij ve çi peşxist Cumhuriyeta Demokratik. Rebera po li dijî inkar imhaya qirkirine bi Cumhuriyeti Demokratik sekinî.
Esas rebera bu da nodî da vakti ki Mehmet Ali Birand ra röportaj kir vexte gwaz muhateb ki digerim. Yani dixwast ki pirsgirêkê Kurd di zemînê şer da pevçûnê da derbixe têxe zemînê siyasî demokratîk. Di vî zemînî de çareser bike. Ew röportaja vêya îfade dike. Fakat di devletê Tirkiye'de vî alda keskî gav nevit. Paşe Mam Celal ket devre mabênê me û Turgut Özal'da xas ki pirsgirêke têxiriyê siyasî rebera po jî zaten bereda armanceyê xwe ew bî bersivekê erenî da veya. İşte agirbest ilan kir. Fakat bersiva veya çawa hatı pêşxistin çetetiye neşki ew pêşkevi. Sabote kir. Pişra nû heşta dîsa rebertî işte alî devletê Tirkiye'de hinika hatta da nav ordiyê Tirkiye'de hinek siyaset medarê Tirka xeber şandin gotin eger hûn agirbestikê pêş bixin em jî hazirin işte em pirsgirêkê çareser bikin. Devlet pir gemar biye, çetetî pêşketiye gelek tahribat çêbiye em dixwazin devlet vîhalde jî derxin. Rebera po jî bersiva erenî da fakat wana çi bersiv da bi komployê navnetewî bersiv dan. Rebera po di ortamê komploda ki dil hatî bigirtin di İmralı'da dîsa ew xatê çareseriyê bo xwe esas wergirt. İşte li dijî siyasetê inkar îma Cumhuriyeta Demokratîk hanî rojeve. Bersiva we dîsa çawa çêbî komplogera işte qirkger xaînê Kurtbek ve tesfiye di nav hereketê da rexistin kirin pêşxistin. Xastin ki bî şeklî encam wergirin. Fakat rebera pol dij wê sekinî û paradigmekê nû pêşxist. Ne tek bo PYK, ne tek bo Kurda, bo gela bo insaniyetê. Paradigmekê civakî demokratik, axlaqî politik pêşxist. Wer bersiv da. Li ser vî esasî gelek cara tek alî agirbest pêşxist. Xas ki pirsgirêkê Kurd zemînî şer da derbixe. Têxe zemînekî siyasî ki bikane pirsgirêkê çareser bike. Yani dürü dirêj rebera po karek war meşand. Na kareke dimeşini jî serve dimeşini. Ne tişkînû pêş dixe. Belkî hinek war fehm dikin. Ne rast ew. Li ser pêngavê avitê vê pêngavê nû dixwaze pêş bixe. Va pêngavê avitin kûrkirina. Ne nû pêngaveke taviş. Lazim e war befhem kirin. Berdewama pêngavê din. Berdewamê ve kûrkirina ve ye. Dixwaze vê car hereket li ser paradigmekî pêşxistê tamamî têkeve paradigme. Gor ve tekoşîne pêş bixe. Karekê rebera po pêş dixe servî esasiye. Nal Tirkiye işte hinek dibêjin pirsgirêkê çareserî te pêşxistin. Hinek dibêjin işte nizam çeke ben donanın. Nizam gelek tişta dibêjin. Yani kes navikî lê nake. Nikan lê bike. Bu me aşkira ye. Yani süreci ki rebera po pêş dixe süreca ki di hereketê da gartinekî pêşxistî kûrkirina. Li ser wî esasî hereket nû vaxa kir rexistin bike ki bikane li ser
armancı xo tekoşni xo bimeşine. Ve açma dibêjim çukul ser pirsgirêkê Kurd gelek sermayê xwe mezin dikin. Hem de nav Kurda da Kurdê işbirlikçi xain naxwazin pirsgirêk çareser bi daim şer hebe çukul wê dere gelek qazanç dikin. û devletê Tirkiye dîsa dixwaze şer hebe û wê qazanç dike. û disayê nav netewî de jî zata sistemê kapitalîst modernîte li ser şer Kurdistan ava kiriye ki daim şer hebe, kuştin hebe ki bikanin daim li Tirkiye tawîz awargirin ki berjewendiyê xwe li rojdatê navîn daha xort pêş bixin. Yani Rebertî bere jî got li ser pîrmê Apo, ser pîrmê PYK gelek jan dikin. Var rastîke. Êk li ser şer jan dikin, rant dest xwe dixin, naxwazin ki pirsgirêk çareser bibe. Çünkü pirsgirêk eger di zemînê şer da derkeve, dêkeve zemînê siyasî hukukî, artık evna nikanin rant bi dest xwe xin, nikanin dizimiziya bikin, nikanin sermayê xwe xort bikin. Gelek hatta iflas bikin. Tinirxêwan jî dem dagirkirin namîne. Halala xwaynê Kurd zata li gel dagirkara çi cihê xwe namînin. Dîrokê da jî merî gelek minakî ve dibîne. Yani bu ve reber Apo ew pêngavekê dîrokê da avêtî berdamê pêngav ket jî ve Kurdikê. Divir da însiyatîfikê war digir dest xwe. Çima çünkü di mintiqê rojdatê navîn da gihartinê nû hene, him jî va gihartina zû ecele pêş dikevin. Ew sistema ki bi şerê canê yekê didiya tamamî hilweşiya sistemeke nû dixwazin pêş bixin. İşte vê sistema jî sistemê kapitalîst modernîte dixwaze gor berjewendiyê xwe pêş bixe. Val dijî gelaya reber Apo jî divir da müdaxelekê bu mintiqe dike, müdaxelekê dike bu berjewendî gela insaniyetê dixwaze bike li ser vî esasî însiyatîfek wergirtiye dixwaze di vê însiyatîfa da vî kara pêş bixe. Sta jî got yani pêvajiyekî navlênekirî heye. Vê pêvajoyê de mesela her raya giştî. Bi rastî raya cîhanê jî rojhilata navîn jî û herkes jî merak dike. Dibêjin mesela rêber Apo nava meha Sibatê da wê daxuyaniyekê bide, wê dîmenê wî werne dayîn. Wê wisa tê gotin ragihandinê de. Derbarê vê mijarê de heta niha rasterast yan jî ne rasterast. Tiştekî gihîştî destê ve malûmatek yan agahiyek yan jî bihîstînek tiştek heye yan ne? Yani li ragihandinê Tirkiye me takip dikir, me hinek encam derdixistin. Dawî mektubek jî pêş ket. Ser vê jî hinek malumatê me çêbûn. Yani reber Apo dixwaze wek min gotî pêngavek bere avêtî bigêne armancikî daha mestir. Wa pêngava dixwaze kûr bike. Pirsgirêkê Kurd zemînê şer da derxe têxe zemînê demokratik bûne. Ser vî esasî karekî dimeşîne. İşte hinek daxuyanekê çê dibin, nîqaşekê çê dibin li ser gel, li ser demokrat da, sosyalist da, revşenbîra tesirike erenî çê dike. İşte hatta coşke çê dike, merî dibîne. Li ser me jî tesirike baş çê dike, coşke, heyecanekî çê dike. Fakat lazım e herkesik ve bizane ki madem reber Apo inisiyatifik wergirtiye
bu gela ve inisiyatife dixwaze bişuğulne lazım her kesik desti rebera bu xort bike. Vekte ev armanca bekte. Tek işte meri bibini rebera bu gavna dixwaz peş bixi. Gavê demokratik bine azadiye dixwaz peş bixi. Daxwazî işte gela, daxwazî bindest, daxwazî jin, ciwana pek bine. Daxwazî sosyalista pek bine. û va heyecanekî, coşikî, moralikê çêbikê va ne têrkere. Lazım e her kesik li vê pengava xwedî derkeve. Çünkü pengavekî rebera pû pêş dixe, bu her kesikî ye. Dixwaze pirsgirêkî ki heyî li him li Tirkiye hem rojdatê navîn heta di sahê navnetê de çareser bike. Di ser vî esasî tekoşînê dimeşîne. Va armanca her kesikî ye. Yani her kesik jî dixwaze ki işte şer xilas bibe. Demokratik bin çevi. Madem ki her kesik ve dixwaze vexte lazım el ve xwedî derkeve ve tekoşîna tek bi rebera pû neyle. Zaten herkes ki barê xaftiye ser rebera pû. Barkî pir giran e. Rebera pû him jî di şertê İmralı da dixwaze bibe bersiv. Dixwaze hêviya daxwaziya pêk bîne. Bu ve kar dike. Yani dalî xwe da mesuliyeteke giran da eser milê xwe. Fakat vaya çawa pêk be eger ki herkes li vê xwe derket ki xortkir vexte rebera pû dikane daha rahat kar bike hêviyê wan daxwazî wan dikane pêk bîne. Rebera pû heta na bo şexsê xwe tiştik nexwastiye. Tiştik nekiriye. Ki çi kiriye? Bu gela kiriye. Bu insaniyete kiriye. Çünkü rebera pû bo xwe jiyan nake. Bu gela jiyan dike. Bu insaniyete jiyan dike. Bu jî pirsgirêkî gela pirsgirêkî insaniyete dide pêşxa. Na rebera pû di du tişta da gavata vije. Yek işte di meselê jin da xetê azadiyê jin da bere pengavekî avitî da jî kir dike. Dîsa di alî sosyalizme da pengavekî avitî da kir dike. û li gel wana di rojdatê navîn da gihartinê pir mezin çêdibin. Rojdata navîn hilweşiya anûva ava bibe. Sistemê kapitalîst modernîte dixwaze gor berjewendiyê xwe ava bike. Rebera pû jî dixwaze gor gela ava bibe. Di rojdatê navîn da demokratik bin pêşkeve. Azadî pêşkeve. Na di va pengavana da rebertî kronik çekiriye. İşte merî daxuyaniye jî hinek wana dibînî. Rebera pû bu ve karekî dîrokî dixwaze bo gelê Kurd jî bo hemû beşê Kurd him jî bo rojdatê navîn serve jî bo insaniyetê dixwaze pêk bîne. Bu ve akıllı herkes dexwastin lazım el ve xwe derkeve. Divir da mesela em çipas dusê hevdîtîn çê bûbin jî ama tecrit berdewam e. Tecrit yani neşkestiye berdewam e. Ji bo ku ev rewşa şer û pevçûnan derbas bikin û qonağa hukukî û siyasî were dest pê kirin. Bi zemînê hukukî siyasî were ava kirin. Divê çi gava navêt? Na işte Bahçeli hatta
Erdoğan banga dikin bu rebera bu. Dibêjin lazım e işte pirsgirêkê çeka çareser bike hatta dibêjî lazım e heykel ortaya rabikin yani bangê var dikin. Fakat aldike vajî zamaneke dimeşinin pratikeke dimeşinin ters veya yani reber apo edbin tecrütekim mutlak da çava kar bike çava daxwaziye ki dibin heviye ki reber apo dibin reber apoya çava pek binin alakati xo hareketi mera nina alakati xo dervara nina alakati xo ragandire ra nina keski ra alakati xo nina fakat barjı avtına ser reber apo dibêjin reber apo ba vî bara rak ba pengavê kem dixwazim pêş bixe gel bindest jin ciwan demokrat sosyalist hemî hêvî dikin ki reber apo ew pengavê demokratîk bîne pêş bixe wextê ki şertê reber apo da gartin çenebe ki reber apo bi azadî tekoşîne neke çawa ewa hêviya pêk bîne çawa bangê dibe bersive bidîye ve nemimkin e yani niha dest pê reber apo gire dayne avtina nav hawzikî dibêje işte têda hareket bike çawa hareket bike te dest nik gire dayne û te xistiye nav hawzikî çawa dibê da hareket bike çawa hêviya pêk bîne çawa banga bersiva bide ve nemimkin e bo ki ew hêviyana pêk ben lazım e derhal ew mutlak tercih rabe lazım e reber apo azad be herkesik lazım e azadiye reber apo fiziki bike armanca ha li ser ve tekoşîne bike ki reber apo fiziki azad bî vexte dikane hareket ra alakatê xwe çebike dikane herkes kir alakatê xwe çebike dikane wan ra baxıve dîtinê wan wergire pêşniyarê wan wergire li ser yasazî jî hêviya dikane pêkbîne wernebe nemimkin e niha alîkî va te şertê azadî pêşnexe te gardina çeneke qanûna pêşnexe te alîkî va li rebertira bêje bang bike ba gerla çeka dorne ba peyke dorter rabe manî ve çi ye dema ku tu naxwaze ki aştî çeve tu naxwaze pirsgirêk çareser bibe eger pirsgirêk çareser nebe azadî pêş nekeve çawa aştiya çeve aştî vexte tu cara çene aştî ser azadiye çedibe ter yê azadiye hemî girtiye te alîkî va banga bike te alîkî va jî şer berdewam bike te qayîma pêş bixe te nizam girtina bike te qatiyama bike te bomba di hercikî bişuğulne yani zamanê ki tu dişuğulne kiryarê ki tu pratikte pêktînî çi de diyar kirin dema ki tu naxwaze ki şer mer rabibe îke dixwaze şer rabibe vextê lazim e şertê reber apo bigar ew sistemê îmralı lazim e li ortaya rake reber apo azad bike bikanibe hêviya pêk bîne daxwaziya pêk bîne Ay vê pirsî aslında yani Kurd bêje dixwazim vê yekê jî pirs bike mesela cîhanê de İrlanda bigire İspanya bigire Baskê bigire heta mesela Afrika başûr ev prosedûre wextê meşin hinek tiştên mesela gotin
Agirbesta yekali, agirbesta duali, yanj işte müzakere, yanj işte hevditin. Yani naftelik, yanj çek beden kirin, naftelik kirin. Hatta naftelik kirnek bir rengi jinine. Israr, be ısrar devlet atık, rejim atık, beje ko teni bila çek verne dayin. Bu her vahat bu evi mijareji nikaşke, nave mijareji jiroje ve dert xine. Nizkatiyek bir rengi he. Efte çuvatı, mürevit kavir çav binirxine. Niha devleti Türkiye li ser gelê Kurd terörkü mezin dimeşîne. Fakat vardı diyarkirin ki teröre Kürt dimeşîne. Yani her çiki ters tukuluk bini. Var be herkes ki dedi fehm kirin. Halbuki gelê Kürt dibin terörkü mezin daya, dibin imha daya. Gelê Kürt çawa xwe biparêzî, çawa imha nebe li ser ve tekuşîn dike. Eger ki çek wergirtiye, bu ve wergirtiye ki xwe biparêzî. Ki neyle ki Kürt li ortaya rabibe. Çek bu ve wergirtiye. Ne ki aşkı çeke, bu ve çek wergirtiye şerî çek dimeşîne. Kürt aşkı demokrasiye, aşkı azadiye. Çünkü hatta na Kurda demokrasi, azadi jiyan nekiriye. Daim katliam jiyan kiriye. Daim koşberi jiyan kiriye. Daim hakaret jiyan kiriye. Der voyvoya tiştik jiyan nekiriye. Devleti Türkiye çima demokratik bin ne peşnakı? Çünkü demokratik bin peşkevi Liveya Kürde fayda bibini. Kürde xwe ifade biki. Ejiyan biki. Dibin katliama asimilasyon koşberiye de derkevi. O işte bu ve demokratik bine peşnakın. Bu ki dixwazin Kürt imha bikin, daim li ser Kürt şiddete, teröre, şer dimeşinin li vê derecî gellik rand bi dest xwe dixin. Naxwazin ve jî wan da bikin. Bu wê terörkî mezin li ser Kurda heye. Fakat var didin diyarkirin ki işte Kürt teröre dimeşini lazım e Kürt destli teröre berdi. Yani mani işte çek badonun evet vakke manak venine yani. Yekşi var didin diyarkirin ki yani orta mesele ki Kürt nina. Zaten ve dahivin dibejin mesele Kürt nina. Mesele terör heye. Yani işte eğer peki çek donu her tişti xılas. Yani civaki Kürt eskeki civaki Kürt kabil nakin. Bu ve zaten vakti ki işte düşünceye ki işte şaraderi ki vakti ki bir ders koydukun olayı Türkiye'de oradadıkın. Çünkü Afrin olayı Türkiye'de arkasın. Çünkü Serikani olayı Türkiye'de arkasın. Çünkü Kıbrıs olayı Türkiye'de arkasın. Mana ve çiye vakti ki kuvvetlik ci ki bir ders koydukun dagirdi ki olayı kodu bir derede radık. Veya aşkıra yani. İşte devleti Türkiye bu ki Kurda vaki civakke nabini hakkı vanji nabini. Tek çi hakkı vandı bini koştum katliam koşberi. Yani ya da desli Kurditiye berdi de desli insaniyeti xan aslami xan berdi de tika hizmeti vi de gulamtiye biki ya jiketü لخوا خواهی درکت دل ناسنامه خواهی درکت و زمانه خواهی درکت چنده خواهی درکت اراده خواهی درکت وقت جی işte tübe terörist vaqte çibikil serte xora hak dibini siyasete kidemeşinin serbiyasıya bu işte dibejin boçak berdin bu resmi xo bila bikin her tiştik tamam xulostı.
Yani civakı Kürt hakkı ve falan ninel gelvan. Ama ve ifade edik. Yani pekecek dona mesela hal mi bu? Mesela hal ne bu? Yani reber rapu bank gibi ki mesela hal mi bu? Hal ne bu? Fakat avna vardın diyar kirin. Yekşi çıma ve vardın diyar kirin. İşte civak ejde kapinin sahi nav netevij de kapinin. Dibêjin mel dijî apûl dijî pek gel dijî Kurdî azad işte tekuşin kiriye me encam wargirtiye artık meselek var nemaya tek mesele çek amaya eğer çek şey donun xılastı bertiştik. Yani dixwazim var herkes ki bixapînin veya gelime baş dizanın. Demokrat, sosyalist baş dizanın. Fakat ew jî rastiya wana tamamî ser xapandine kar dikin. Hem li hundir hem derva ser ve destatiye xwe dimeşinin. İşte reber apû dixwaze rastiyê wan derxe bi herkes gibi difhem kirin. Boya jî li ve pir aciz dibin. Naxwazin ki ew sürecek reber apû dixwaze pêşxe ki pêşkeve. İşte geldik sabota dikin. Bi taybet jî merdikwanı bêje AKP geldik sabota diki gav sürece peşine kev. Zamanı ki de şoğlunun, geriyare ki de pratikta pekdinin veya da xazın reberti li peş gela, peş dostal, peş harekete küçük bikin. Basit bikin. Yani bavari herkes gibi reber rapu de xazın zayıf bikin. Eğer ki vizmani ve pratiğe ki dimeşinin sebep ava lazım ha em ve baş fem bikin var bir tepki bir hastiyari nezik nebin em reber apu dixwaze bengavi diroki çawa ser çasas peş bixi em ve fem bikin em ve xwar asas var girin em çawa ve bengavi mezin bikin ser bixin em lazım ha dor reber apu kom bibin bicivin li xatê ki dixwaze pêş bixam xay derkevin vexte ew lîskana hemû xirabe dibin. Yani burada aslında mesela aliyeki siyasete kayyuman berdevam dike. Mesela Sirt'te kayyum abid. Mesela şaredar ya Sirt'te. Wani mesela ise ceza da ne şaredar. İşte İstanbul'e yine Kurdin Güçetini meclisi diyon operasyon meclisi şaredar yani. Diyon operasyon da ne dest bekirin. Her o zaman ete bu karani. Gelo nabera bloka destlata Türk'ta ataybet haliye MHP و AKP yani Bahçeli ve Erdoğan fark cudahiyek nabere da xuyat geyanna ev dibimre ve cevap fikir dest. Niha li Türkiye hinek dixwazin ki pirsgirêk bir riyê siyasî hukukî çareser bibe. Geştine ve qanatê. Fakat vana da ne xortin. Hinek naxwazin ki pirsgirêk têkevir riyê siyasî hukukî çareser bibe. Dijber sekin sabote dikin. Vana heşta ji xortin di Türkiye. Hem de devlet de hem de destlatiye de. AKP mesela ve ifade edik. Yem ko çareseri naxwaz. Eki naxwaz. Bahçeli dibini ki durmi Türkiye u milleti Türkiye di tehlike daya. Ve tehlike daya çava derxi eğer ki Kurdara ittifak peşxist. Ki peskireki Kürt işte çareser bibe. Gur şikliki gur daxwaziye wan. Vekte hem Türkiye hem milleti Türkiye'de tehlikede derdi kevi. Hinek şi li bende ne hala çav bibe. Yani kısmek şi veya asas vardı gibi. Yani nel diji disekini nel gel disekini. Boya mernikan beji yani Türkiye yani var ditinik yek para haya. İşte lazıma
demokrat, sosyalist, ki dixwazin Türkiye, gelê Türkiye di tehlikede derkevin, ki Türkiye hez dikin, welat Parîs, lazim e kar bikin ki ew dîtinekê dixwaze pirsgirêk bi rêyê siyasî demokratîk çareser bibe ki xort bibe pêşkeve, bi ser keve. Ki pirsgirêk vexte tê keve rê çareserî. Ew karekî dixwaz. Ew belki wextikê jî wergire. Fakat ew wexta çiqekin bibe baştir e. Ew dimîne ser êkê dixwazin pirsgirêk bi rêyê siyasî çareser bibe. Eger ew li mesuliyetê xwe derkevin, li ser esasî kar bikin, alîkariyê reberapo bikin, alîkariyekî li Tirkiye dixwaze pirsgirêk çareser bibe, alîkariyê wan bikin, vexte êkê dixwazin sabote bikin, nikan sabote bikin. Ya jî sabote bikin jî nikan encame wergirin. Ew ki mesela temaşa dikin ji vexte ev bibînin ki yani berjevendiyê Tirkiye di çareseriyê de ye, ev jê gel çareseriyê cî bigirin. Yani ki mesela merî fehm dikin mabênî Bahçeli Erdoğan'da hinek nakûkî hene. Fakat ve diyar nakin. Mesela Erdoğan bi taktik vardı diyar kirin ki ev Bahçeli pekvana. Vardı diyar kirin. Fakat rastî nava. Ha yani ve nakûkiya mabênî wan da heye em nikanin bi vê hereket bikin. Na mesuliyeteke dîrokî reberapo diyar kirin dixwaze ser vê esasî kar bike, lazim e êkê dixwazin pirsgirêk bi rêyê siyasî hukukî çareser bibe, li vê pêngava xwe derkevin bû wê têkoşîn bikin. Ve dili de mesela yani gelek senaryo jî dibe ku muhtemel senaryo jî çê bin ji ber ku mesela devleta Türk yani dîroka wê nêret bêjin ya Osmaniya da lîstik xilas nabin yani her tim lîstik hene. Li hember van senaryoyê muhtemel dibe ku aliyê erênî da bêjî neyînî da bêjî ji bo gel dîsa ji bo sempatîzanê we ji bo dostan bangek we daxwazek we heye. Niha herkesik him dixwaze pirsgirêk bi rêyê siyasî demokratîk çareser bibe, him jî êkî vê dixwazin gumana jî jiyan dikin. Yani guman jiyan kirin ne bê sebebe. Çünkü zamanekî te şolandin di pratikte tiştekî dikin yani guman jiyan kirin. Guman eger jiyan dibe bu wê jiyan dibe. Fakat ez dixwazim vir vebêjim. Yani ki gumane jiyan dikin lazim e bû ku vê gumane li ortê rabikin tekoşîne bikin. Ki tekoşîn kirin ew gumana li ortê radibin. Tek merî gumana bînin zimên merî bû ku wan rake tekoşîne neke ew zêde xizmet tişkî nake. Ew gumana berdewam dike. Hatta belki alîkî vajî wan kûr jî bike. Yani lazim e merî gumana jiyan bike fakat êkî guman jiyan kirin jî bû çi jiyan dikin bû ku wana rakin jiyan dikin. Lazim e wer nêzik bibin. Arastiya we hani we jî hani zimên li devletê Tirkiye dîst zefin. Hatta niha jî mesela reberapo tek alî gel gava bitin ki pirsgirêke zemînî şerda derxi daim jî sabote kirin, dîst kirin. Herkesi xapandin. Mümkün e vê car jî hinek bixwazin dîska bikin, xapandina çê bikin. Fakat hareketê me wî halde tecrübeli ye. Gelê me jî tecrübeli ye. Artık bixwazin dîska bikin jî nikanin bikin. Yani hareketê me jî gelê me jî müsaade ve nak dikanin ve rahat bêjim.
Şandaya İmralı pişti çend roja gidin de Başûrê Kurdistan hem Hewlêr hem Silêmaniyê ve hem hev dîtinan bike. Esas wê peyamên rêbera bûbîne yanî wisa raygehanê de hate diyarkirin wê gelwan baxivin nîqaş bikin. Vê pêvajoya hessas da vê qonaxa dîrokî da me taybet Kurdistanê Rojhilata navîn da helbestekî netewî çawa pêwîst e. Nahatini heyet bu Başırı Kurdistan cidaya. Çünkü rêbera bu dixwaze ki ew xetêkê dimeşîne bike milkî herkeskî tevlê bike. Zata ki te civak tevlê kir, te piskirê kir civakî ew encam dide. Werne bi nade, li vir de jî gelek tecrübe hene. Rebertî mesela pêşî li Tirkiye dest pê kir, niha jî li Başûr dixwaze işte heyet hevdîtina çebike encamê wan wergire ki ser vî esasî daxuyaniya pêş bixe wê rebertî kar dike. Niha bo Kurda yani fırsatekî dîrokî derket. Dîrokê da belki yekcar fırsata bu Kurda çebiye. Pir gem çebiye. Fakat Kurda lê fayda zêde nedît diye. Sebebi wê hene tu dirêj nehewce serve bisekinim. Îro bo Kurda bi rastî fırsatekî dîrokî, imkanekî dîrokî mezin derketiye pêş. Yani rola Kurda pir xort bû. Çünkü îro şerê cihana sisiya li rojlatê navîn de jiyan kirin. Rojlatê navîn xirabe bû. Bi ketinê destlatiyê bas li Sûriye ew sîstemakê bere İngilîza, Fransa bi şerê canê yekê çêkirî xirabe bû. Sistemekî nû a çebi li ser rojlatê navîn gelek merkez şer dikin. Divî şerî da her kesik dixwaze armanciyê xwe, berjewendiyê xwe pêk bîne. Fakat her kesik jî dibîne ki bê Kurd nabe. Va merkeze hemû jî dixwazin Kurda alî xwe da bikişînin. Ki bikanin bi Kurda ve pêk ve di rojlatê navîn da encam wergirin. Navaya bu Kurda imkanekî mezin çedike. Bu işte Kurd lazım tam jî di vê dönema da vê sürece da piskekê xwe netewî çareser bikin. Yani lazım konferansê netewî, kongrê netewî bi süret pêş bixin. Eger ki veya bikin Kurd mezin kazanç bikin. Ev gelajı bidin kazanç kirin. Naqaderî herkes ki ketiye dest Kurda. Kurd lazım piskekê xwe derhal çareser bikin netewî Kurd esas wergirin. Lazım piskekê dike nexin pêş piskekê netewî. Piskekê dike mümkün hebin. Bahebin jî. Fakat lazım vana ne dernexin pêş. Her kesik piskekê netewî bu xasas wergire. Çawa konferansê netewî, kongrê netewî bi süret pêş bixe. Çünkü kazancı gelê Kurd di vir de ye. Em vê esas werdigirin. Bu wê banga min hem bo gelê Kurd bu her çar beşa hem jî bo siyaset medara hemû partiya saziya. Em lazım piskirêkê netewî bo xwe esas wergirin. Konferansê netewî di ser ve kongrê netewî em pêş bixin. Pêwîstiya Kurda ew e vaya bi Kurda bi kazanç kirin. Eger ki
veya em peşnaxın bir suret çıka kaderi herkes ki gredayı kurda biji be parçabini Kurd nikanı encam var kırı. Etik evi hizmeti hinika. Dirok ya da çava kat hizmeti hinika o liserji katliam peşketin disa evejyan bik. Eğer em naxazın tekrar bibi ev dest medaya hammi peşketin dali kurda daya herkesik muhtacı kurdaya kaderi herkes ki ketiye dest kurda Kurd lazım adı burada rolü ha bu ha pek bini bu gela insaniyete pek bini lazım adı burada deren ne kevin emhinek bahana peş nexin na em servi asasi kardıkın adbejim lazıma 2025 bibe sala Kongra Kurda em servi asasi kardıkın bangamıcı herkesik lazıma vi kara buha asas vargır. Eğer em ve asas vargırın eme mezun kazanç bikin eme bir insaniyete jî mezun bidin kazanç kırın. Yani etqazım derbarê Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê jî rewşa Sûriyê jî yek du pirsê min hene. Wek tê zanîn êrişên dewleta Tirkiye ser Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê berdewam dike. Her wiha dewleta Tirk ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê tasfiye bike. Hatun çûyînê xwe, trafîka xwe ya istixbaratî, dîplomatîk, leşkerî hemû hêza xwe xistiye devrê. Her wiha xwekî xwediyê Sûriyê dibîne. Ha mesela siyaseta ser Sûriyê meşîne mesela Şamê ofîsa mîtê mezin hatiye vekirin. Dîsa mesela hêzê xwe li nav Sûriyê de dibêje çi cihê bixwaze dikare wê derî. Biryarek wisa girtin civîna ewlehiyê de. Dîsa mesela fermandariya Heteşeyê Genelkurmayê wan bêje yekî bi navê Ömer Muhammed Çiftçî endamê Daişê beriye yekî welatiyê Tirkiye. Her wiha nihat bêjin em ê destûra Sûriyê amade bikin. Aslında godinekê ki qayyum avêtine ser Sûriyê xiyatiye. Gelo ev siyasete berdewama wê heye wê bikaribin berdewam bikin wê bikarin bimeşînin zemînê Sûriyê bo wê guncav nîne mirît kare vê çawa binirxîn. Daha Türkiye hücuma dışar teşrin Karakozak demeşini gelime Rojava çi Kurd be, çi Arap be, çi Türkman be, çi Asuri be, çi Ermeni be pek valdiji ve hücume disakinin hem jî rastî bir kahramanı disakinin az gelime ve dere Slav dikim, hürmetê xwe diyar dikim. Qasede bi rastî tekoşinekî berxwedanekî destanî dimeşîne bi vê münasebeta ez wan jî Slav dikim, hürmetê xwe bi wan diyar dikim. Bo şehîda jî ez dubara dikim şehîdê ki li vê dere çê dibin şehîdê insaniyet dene hatta ki em hebin jî em ê wa şehîda bidin jiyan kirin. Va wesifa me ye wesifa insaniyet de çünkü ew wî şerî ne tek bo Kurda bu insaniyetê dimeşînin bi rastî qehremanî ki mezin vê derê de jiyan kirin. Alivir ez dixwazim vebêjim. Devletê Tirkiye devletkî NATO'ya. Na ilkê netwane. Bîvanê netwane. Peki NATO acab li gel Tirkiye vî şera dimeşîne kes deynakê. Yani gor ilkê wan gor pîvanê wan e ya derveyî vê ye. Eger ki gor pîvanê wan ilkê wan Tirkiye vî şera dimeşîne ki deynakin va rastiyê NATO diyar kirin. Neger derveyî ilkê wan pîvanê wan e wexte çima li dijî vê nasekinin bêdengin. Va
lazıma be sual kirin. Gelime lazıma ve baş fehmek. Yani NATO bu gelê Kurd çi ifade dik. Çünkü devleti Türkiye devlet ki NATO'ya bu alikariye NATO vişara dimeşine. Yek mi xwast ez vebêjim. Yek jî na li Sûriye diyareke rol dana hem Türkiye hem dana Suudi Arabistan. Türkiye gibi kanı işte Nuva Suriye rekstin biki. Suudi Arabistan evna jî hinek Arabi dike jî devleti Arap ki ali aborida ali kariye bikin gibi kanı Suriye gorxa rekstin bikin. Yani servi asasi karnı denmeşandın. Ve karana eçka encam bidin. Mertam nizanı. Yani na sistemi kapitalist modernite dixazı beheteşe bimeş. Dixazın hem be Türkiye hem be Suudi Arabistan alikari heteşe bikin. U dixazın gav nabuan bidin avtin. Fakat divî karî de encam wergirin, wernegirin mer nizanın. Suriye ber ve kidere biçi ne diyara. Alikiva dibêjin lazıma işte demokratik bin de Suriye peşkevi. İşte hemmiye hemez biki, hemmi gela ola hemez biki. Aldike vajî rastiye heteşeye. Yani durumu ki nakukil vedere tejiyan kirin Suriye çava peşkevi şekli xwe bigire ne diyara. Dikanim vebêjim. Na Türkiye giranî xwe dixwaze li Sûriye çebike. Ew giranî ki heta niha bi dest xwe xistî dixwaze biparêze. Tamamî têxe xizmetê xwe. Fakat li ser Sûriye gel quwet şer dikin. Yani bikanibin war Sûriye teslimi Türkiye bikin ew zahmet de. Türkiye feyed zanı. Türkiye kar diki ki giranî xewanda neki gibi kanibi bi Amerika, bi İngiltere vana, hatta bi İsrail vana uzlaşma çebik. Yani Türkiye serbest sakin. Çünkü zanık yani tamamı Suriye teslimi Türkiye nakın. Fakat Türkiye'ci gel gavav diye dixwazim wan biparêz. Na Türkiye bu ve kardık. Eğer ev parast dikanı işte Amerika, İngiltere, İsrail var ra lehev be uzlaşma geçebik ki. Türkiye ev rola ki bere li rojlatê navîn dirîs wanda kir ev rola dest çû. Bi şerî cihanê yeke devletê Türkiye ava bû, bi şerî cihanê dudiya İsrail ava bû, bi serî cihanê siya jî hegemonyî İsrail li rojlatê navîn pêş dikeve. Bi ittifaqê İbrahimî sermayê Arab Yahudiya digevdi. Artık di rojlatê navîn de İsrail giranî xwe çedike. Rolê ki Türkiye bere pêkdanî İsrail pêkdîne. Türkiye naxwaze ki rolê xwe tamamî wanda bike. Dixwaze işte li Sûriye giranî xwe biparêzik ki bikanibe rolê xwe ketibî jî dîsa biparêz. Türkiye bu ve kardik. Alîkî vajî işte kardik ki ev sistemê ki li Bakurê rojlatê Sûriye çebî ki li ortaya rabike. Bu ve kardik. İşte ev mesewê çi ye bu ve dişoğulne. Yani ki bikanı qonumê xwe li Sûriye biparêz. Hem ki ve şoreşê li ortaya ra ki tasfiye bike hem jî li Sûriye qonumê ki heyî ki biparêzik ki bikanı rojlatê navîn tamamî wanda nek.
Aslında em ber bi dawiyê ve têne dixwazim mesela vê derê de pirsekî derbarê êrişên dewleta Tirkiye ser ragihandina azad pirs bikim. Yani herî dawî li Ranyayê hevalê me rojnamevan Aziz Köylüoğlu hat şehîd xistin. Salên nû sê nû çariyên jî temê heta niha salên ku herî zêde rojnamevan hatine qetilkirin ev salên dawî ev sê salê dawî ne hemî ji destê dewleta Tirk bi sîhayê wan bi keşfê wan hatin qetilkirin. Mesela berya wê Nazım Daştan Cîhan Bilgîn dîsa Gulistan Tara Hêro Bihadîn Nagihana Karsel Rosîda Mardîn Avrin Mahsûm Dilovan Gever Necmettin Faysal, Murat Mirza, Vedat Erdemci, İsam Abdullah, Muhammed Reşo, Saad Ahmed her wiha du hevalên ragihandinê ya starî. Ev hemû duvan salê dawî da aliyê dewleta Tirk yek bi yek ev hemû kesên xwedî nasname rojnamevandî hatin qetilkirin. Taybet Rojava, Başûr, Herêmên Parastina Medya û Şengalê ev hevalê me hatin qetilkirin. Yani devleta Tirk bi van êrişên ser ragihandina azad dixwaze çi hedef dike û li hember vê rol û misyon barekî çawa dikeve ser endamên çapemeniya azad. Na bu havalê Aziz Köylüoğlu ez hürmetê xwe minnetê xwe diyar dikim. Di şahsî wî havalî da jî tavayî şehîdê ragihandinê jî ez bîr tînim hürmetê xwe minnetê xwe bi wan diyar dikim. Bi rastî ew na karekî mezin pêk dînin. Rastiyê devletê Tirkiye bi her keskî didin femkirin bu wê dibin hedef. Eger ki devletê Tirkiye va hevalana hedef girtiye sebeba ve çünkü vana rastiyê wan derdixistin ortaya. Bu wê kirin hedef. İşte dawî mesela çi digot devletê Tirkiye ragihandinê wan digotin işte teşrin mebda saxstiye. War didan diyar kirin, war propaganda dikirin. Fakat çi bû işte va hevalana çün teşrin rastiya devleti Tirkiye, derevî devleti Tirkiye aşkira kirin. Eğer ki kirin hedef, bu kirin hedef. Yani devleti Tirkiye naxazı ki rastiye wan herkesik fehm biki. Şerki pir qamar qirêj dimeşinin. Naxazın ki ew derkevê herkesik ve fehm biki. Dixwazin gespê nehese. Çünkü şerekî dimeşinin bi rastî şerkî pir gemar e. Gelek derewa dikin, herkesî dixwazin bixapînin. Kimyasala dişuğulinin, qatyama dikin, kuştuna dikin, girtina dikin, koşberiya dikin, yani her şey dikin. Fakat nikanin dengê wan qut bikin. Her ki kuştuna dikin, ragihandine veya dikin sebeba ki daha zêde rastî devletê Tirkiye derxin ortaya. Zaten var jî daxivin. Dibêjin yani em bi kuştina xilas nabin, em gava ji başta navijin, em ê rastiyê çawa heta na va hevalê me derxisine ortaya, em ê vê berdewam bikin. Em ê di xetê wan da karê xwe daha jî mezin bikin dibêjin. A rastî ji ew zata. Yani madem devletê Tirkiye dixwaze rastî dernekevin, kes rastiya fehm neke, qirêjiyê wan, gemariyê wan fehm neke, lazim e ew jî veya bi ısrar derxin ortaya. Aklı çapemeniye ragihandine te xwastin ew e. Ew jî zata veya asas var dikirin. Ez wan spas dikim. Yani em hatin dawiya bernama xwe herî dawî gotinek ve bangek hebe em dikarin wê jî bikirin. Na te zanîn bo 15 Şubatê li her cîkî çalakî hene,
Diyareki ev çalakene ev sal daha jî master bibin. Lazım e jî master çevbin. Strasbourg çalaki heye, meş heye. Banga min kilere di bav. Her kesik lazım e bu bazı Şubat'e bimeşi tevli bi mitingada hecmari pir mezin bigen evdi. Denge gelime lazım dve sürece da pir xort derkevi. Denge xav, denge reber apu lazım bikin yek. Vekte işte azadi reber apu fiziki çedibi, vekte piskeki kurti keviriyi çareseriye demokratik bin, azadi bin tejyan kırın. Servasısa az bu hamid çalakwana sibaz dikim, hürmeti xabuvan diyar dikim, lazıma bir karar, bir cesaret bimeşin, mitinga bikin, li dijî bazı Şubat'el dizi komplo bisakinin ve roje bikulpinin bikin rojeki piskeki kur çareserkirine. Giştî pirsê me bûn ve dem bo me veqetand em spas dikin. Az bozdik. Belê temaşevanên hêja mêvanê bernameya me hevserokê konserê Vebera Kirecekê Cemîl Bayık bû me bûyer û mijarên rojevê de derbarê wan da gelek pirs kirin, gelek nirxandin û bersivên girîng girtin. Heta bernameyekê din bimînin xêr û xweşiyê de. Her tim dilşad û berxwedê bin. Berê hevanno dengê tê we. Hevanno dengê tê we temam e. Mala we ava ji bo temaşekirina we Ersîn Çaksu pirsî Cemîl Bayık bersiv da. Weşana me ez li vê derê agahî bidim we. Mala we ava ji bo her tiştî saet 21 de ji bîr nekin bernameya me ya dengê gel heye ez we dawet dikim ji bo hûn ji werin encama vê hevpeyvînê em bi hev re şîrovê bikin ka Cemîl Bayık çi got çi negot tiştî ku hûn dixwazin lê zêde bikin şîrovê we ez mereq dikim vê derê ez dawî li bername bînim û xatirê we bi hêviya rojên xweş azad heta piştî saetekê din ne piştî saet û nîv piştî saet û nîvê din bernama gel de em bi hev re ne. Silav dem baş.